Di mijareke din de MSD'ê li bajarê Helebê derbarê rewşa Sûriyeyê û çawaniya pêkanîna aştiyê de panêlek diyalogê li dar xist û tê de daxwaza serwerkirina pergala rêveberiya xweser li tevahî Sûriyeyê kir. Panêl ji aliyê Nivîsgeha Têkiliyan a Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê ve bi beşdariya kesayetên serbixwe, nûnerên ji saziyên sivîl, partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl li dar ket. Di panêlê de rêvebera Nivîsgeha Têkiliyan a MSD'ê ya Helebê Fatma El Hesîno axivî û girîngî da aştiya civakî wekî stûneke bingehîn a misogerkirina îstiqrarê û ji nû ve tamîrkirina Sûriya kir. Di nîqaşan de derhênera sînemayê Xinwa Heyderî diyar kir ku pêwistî bi naskirina hebûna pirsgirêkên civakî wekî bingeheke ji bo derbaskirina wan û pêkanîna aştiya civakî heye. Li aliyekî din jî Serokê Meclisa Elewî Kurdî û endamê Meclisa Ol û Baweriyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Pîr Comerd Sito got, Rêveberiya Xweser bi riya projeya xwe ya ku rêzê ji tevahî pêkhateyan re digire, di xurtkirina aştiya civakî de pêşeng bû. Sito hêvî kir ku Rêveberiya Xweser li tevahî Sûriyeyê pêk bê. اليوم تحتاج سوريا الى عملية السلم الاهلي. Îro pêwîstiya Sûriyê bi aştiya civakî heye. Ji ber vê yekê em weke MSD'ê me ev panel li dar xist da ku gelê Sûriyê li ser awayê pêkanîna aştiya civakî serwext bikin. Her wiha armanca me ew bû ku em rê li ber şerê mezheban ku îro li herêmên parava Sûriyê rû didin, bigirin. Di panelê de ji bo misogerkirina aramî û ewlehiya herêmê, mekanîzmaya pêkanîna aştiya civakî û parastina wê ji aliyê beşdaran ve hat nîqaşkirin. Em hêvî dikin ku aramî û ewlehî li tevahî Sûriyê belav bibe, her wiha Sûriyeke pirreng, demokratîk û nenavendî were avakirin. والاستقرار لسوريا، سوريا حرة، سوريا ديمقراطية، سوريا تعددية لا.